Li Başûrî Şamê li kampa Yermûk, firokeyên rejîmê di êrişekê de 6 ji hêzên Cebha el-Nusra kuştin. Di nav wan de efser. Ji aliyê xwe ve çalikvanan ragîhandin ku li navçeya Rîya El Eroba pevçûnên tund di navbera Cebha el-Nusra û hêzên rejîmê de qewmîn. Bêgo encam û sedema wan pevçûnan werin naskirin. Her li Şamê li Qelemon firokeyên rejîmê navçeya Errehûya ku li nêzî bajarokê Ersaliyê Libnanî bi hejmarek êrişîn asîmanî armanc kirin. Bêgo encamên wê werin naskirin. Herûsan û çêgihanê Orient News ragîhand ku li bajarokê Ersal hêzên nediyar bombeyeke dengî li ser kampên penaberên Sûriyê de avêtin. Ji aliyê xwe ve artêşa azad bi mûşekên hawnan rêbendên rejîmê yên li gundê Elcibê topbaran kirin. Bêgo encam werin naskirin. Li gundewarê Himsê navenda Himsê ya ragîhandinê diyar kir ku li navçeya Cezeliya ku bi bîrên Gazê zengîn e û piştî ku çeteyên rêxistina Daişê bîrên Eswed û ya zer ên Gazê şewitandin, ew ji wê navçeyê vekişiyan. Ji hêla xwe ve rejîmê leşker û milîşeyên xwe bi tank û çekên giran li navçeya Twînan kom kir, da ku dezgah Hîsko ya Gazê kontrol bike. Li Dêra Zorê firokeyên rejîmê malên welatiyan li taxa Şêx Yasîn topbaran kir û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Herwiha li gundê Cefrayê li kevîka balafirxaneya leşkerî hate diyarkirin ku pevçûnên tund di navbera çeteyên Daeş û hêzên rejîmê de derketin holê. Li Helebê navenda Helebiyan û çeyan da zanîn ku piştî artêşa azad gundê Henderatê bi tevahî kontrol kir. Wan hêzên rejîmê û milîşeyên Şîî yên li gundên Başkû û Sîfat dorpêç kirin. Herwiha û piştî ku gelek ziyan li wan deveran gîhan hêzên rejîmê, wan bi bermîlên teqînar û mûşekên germahî kampa Henderat û bajarokên Heyyan, Mara û Enedan armanc kirin û hate diyarkirin ku di encamê de gelek ziyanên maddî li wir çêbûn.